Wezareta Derve ya Amerîka derbarê rewşa bajarê Minbicê û rêkeftina Amerîka li gel Tirkiye û vekişana çekdarên YPG ji bajarê Minbicê daxuyaniyek belav kir. Wezareta Derve ya Amerîka di daxuyaniya xwe de got ku Amerîka li ser nexşa rêyekê ji bo Minbicê li gel Tirkiye rêkeftiye û li gorî nexşa rê pêwîst e çekdarên YPG ji bajarê Minbicê vekişin û ji bo rojhilata Çemê Feratê vegerin. Kanala Rûsya Lyewm belav kir ku di lêdwana rojnamevaniya berpirsê pile bilindê Wezareta Derve ya Amerîka de hatiye ku Washington û Enqere li ser danûstandinên ji bo cih bicihkirina nexşerêya Minbicê berdewam in ku roja Duşemê navbera Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka û Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiye li Washington hatiye kirin. Wî berpirsyarê Wezareta Derve ya Amerîka got jî ku ew nexşerêya di navbera Amerîka û Tirkiye de hatiye encamdan, zemîneyeke diplomasiya berfireh direxsênê û ji bo cihbicihkirina nexşerê, pêwîst e her du alî pabendê xalên nexşerêyê bibin û pêwîst e berjewendiyên her du welatan werine berçavgirtin. Berpirsyarê Wezareta Derve ya Amerîka eşkere kir ku li gorî naveroka rêkkeftinê, Amerîka berpirs e di ber vekişana çekdarên YPK de ji bajarê Minbicê ji bo rojhilatê Çemê Feratê. Kanala Rûsiyê Lyewm eşkere kir ku wî berpirsyarê Wezareta Derve ya Amerîka dayê xuyakirin ku ji bo hebûna rola Rûsya di bajarê Minbicê de Amerîka li gel Rûsya di peywendî û gotûbêjiyan de berdewam e. Tekez kir ku Amerîka bi girîngî seyrî wan peywendiyan dike. Di dawî de wî berpirsyarê Amerîkî da zanîn ku pêşbînî tê kirin ku îdareya Minbicê di zûtirîn dem de wê radestî xelkê bajar were kirin û Washington derbarê radestkirinê li gel Enqere di gotûbêjiyan de berdewam e.